Piştî ku Partiya Demokratîk a Gelan HDP amaje kir ku ew ê di hikûmeta hilbijartinê de cih bigirin, tê merakkirin ku ji vir pê de dê pêvajoya hilbijartinê çawa bimeşe. Çavderên siyasî yên Bakurê Kurdistanê bejdarbûna HDP ya di hikûmeta hilbijartinê de giring dibînin. Bêguman hikûmeta ji bo hilbijartinê bêdanîn û HDP ciyokte da bisîne eviya di kada demokrasiyê da bi rastî siyaseta hikûmeta Tirkiye ku niha dimeşînin ku antidemokratik dimeşînin ew ê carekî wê têxe tengasiyekê. Ser nava tu nîqaşekî ciddî di nav HDP da jî biqasî ku em dizanin nîne. Çavderên siyasî amaje dikin ku bejdarbûna HDP ya di hikûmeta hilbijartinê de ji bo pêkanîna aramiya pêvajoya hilbijartinê jî pêwîst û giring e. Cêgirtina HDP ana tiştek hem tabiye hem zî zaten beşdarê hilbijartinê bûye çûye meclisê vakti yani hedef zaten merû bibe eger muwakkat bezî roja bize merû bibe xwedî selahiyet cê bigire iqtidar ben. Xelkê Amedê jî di derbarê cihgirtina Partiya Demokratîk a Gelan di hikûmeta hilbijartinê de nêrîn û heviyên xwe anî ziman. Em dixwazin ki HDP jî bikeve. Heya neketibû xeta bû. Ana em dixwazin HDP bikeve. HDP 6 milyon oy girt. Ez vê pêwîst ku ew jî tekevna hikûmetê o yê millet dayî wan temsîl weke ez ev tişkî baş. TDP cî bigire başek yani ev olayı bisekinin hoş şeydi ve derek ya. Tê amaje kirin ku di hikûmeta hilbijartinê de dê ji bo HDP sê wezaret werin veqetandin û ev wezaret dê paşê werin eşkerekirin. Li gor yasayên Tirkiye, eger hikûmet biryara operasyoneke derve bide, pêwîst e hemû wezîr vê yekê erê bikin. Ji ber vê yekê jî cihgirtina HDP di nava hikûmeta hilbijartinê de giring tê dîtin. Mahir Yüksel, Rûdaw.